Destpêka şoreşa 19 Tîrmehê, şoreşa Rojava dema em dibêjin şoreşa azadiyê, şoreşa aşîtiyê, şoreşa yekîtiyê, şoreşa jinê. 2011 demak şoreşê li vê dekê dest pê kir. Di wê demê de yanî belkî em bêjin bingehek me hebû. 2005 de dema girêxistina jin hat avakirin lê ama nehatibû elankirin. Tişkê em bêjin veşirtî bû. Lê ama 2011 dema dest pê kir ez bînim ser xwe wek şexs ez û malbata xwe me ciyê xwe min û zarokê xwe di navenda ciwana digirt. Me tevlêbûna ciwana kir. Me tevger di nava civakê de civîn, ziyaret, ciwan çawa rabin, çawa li axa xwe, çawa li em bêjin li namûsa xwe, şerefa xwe xwedî derkevin ji ber ku her kesî zanîbû ku şoreş li Sûrî dest pê kir nayê nayê tefandin. Ji ber ku Sûrî yanî em bêjin di nava tifaqiyatê Lozanê de hedef hatibû girtin ku li wir wê wê tifaqiyatê xwe nê Lozanê li wê de bi dawî bikin. Ji ber vê yekê me xebatê ciwana kir. Di pişt re em bêjin Kongra Star hat avakirin 2011 di eynê demê de Kongra Star hat avakirin lê ama wek rêxistina jin wek şexsê min min cihê xwe di Kongra Star de negirt. Min cihê xwe di nava TEV-DEMê digirt. Di nava TEV-DEMê de me dest bi komîn û mecalisa kirin. Me komîn û mecalis em bêjin li ser asta bajarê Hesekê yanî êrîş li ser bajarê Hesekê hat çêkirin lê ama ew êrîşana yanî wek jin ne em bêjin ji aliyê êrîşa de em hatin tirsandin. Ne ji em bêjin ji aliyê civakê de belkî nîvê şevê em vedigeriyan malê yanî me hesab nedikir civak çi bêje çi nebêje. Tenê dema kes diştexilî me digot şoreş li cem me dest pê kirî gerek her kes cihê xwe di nava vê şoreşê de bigire. Her kes îro parastina em bêjin welatê xwe bike, parastina gelê xwe bike, parastina em bêjin axa xwe bike. Yanî ev tiştana me dikir wê demê de me nizanîbû DAIŞ'ê, me nizanîbû Cebhet Nesrayê me, me nizanî tenê êrîşek ser me çêbû, me digot kesê îro li Der'ayê înşiqaq bûne û êrîşî vê dekê kirine. Di wê demê de wek Kongra Star me komînê xwe ava dikirin, êrîş li ser em bêjin taxa Xwêran çêdibû. Yanî ev em bêjin roketê gogdavêtin, bombeyê gogdavêtin, tevûlo jî me kar û xebatê xwe neda sekinandin. Piştî şeş meha ji komîna me mecalis ava kirin. Yanî çar salan me cihê xwe di nava kar û xebatê TEV-DEMê digirt. Di wê demê destpêkê TEV-DEMê bû û Kongra Star bû asayîşa me hat avakirin. Di nava TEV-DEMê de me tevlêbûna em bêjin YPJ'ê çêkir. Her kes gerek li axa xwe xwedî derkeve, her kes gerek li namûs û şerefa xwe de xwedî derkeve. Wek jin yanî çawa em karibin parastina xwe bikin, jina di nava adiyet û teqalîd de hatibû fetisandin, di nava civakê de hatibû temsandin, hatibû fetisandin, ev jina gerek rabe û ber xwe bide ji ber gilvêdekê wê çaxê me nedigot hîna şoreşek wê bi navê jinê bê. Ji ber vê yekê me mecalisê xwe dest pê kirin. Piştî şeş meha ji komîna me dest mecalisê xwe kir. Eynî wextê jî Kongra Star kar û xebatê xwe dikirin, mala jinê vekirin, beledî hat vekirin, sazî jî li kêleka vî tiştî jî yanî hemû saziyê me jî dest pê bûbû dihat vekirin. Me jî wek em bêjin tev demê me jî destek dida em bêjin Kongra Star be, Asayîş be, YPJ be me jî xebatê xwe ava dikir. Ez bêjim belkî 2012 dema GXK hat avakirin Di wê demê de her kesî çi ji me re digot? Digot îro êrîşek li ser me ye. Çilo hûn dibêjin em ê em ê yanî barê vê vê êrîşê rajênê, em ê vê êrîşê tune bikin. Bi çî me? Ka hêza me? Wê demê de belkî hêza me deh kes bûn. Me ji her kesî me digot hêza me bi seda ye. Yanî me moral dida insana. Yanî şoreşa me jî bi rastî şoreşa moral bû. Şoreşa îradê bû, şoreşa em bêjin hevgirtina civakê bû. Civak çawa li hevdu xwedî derkeve, çawa karibe parastina vê axê bike. Yanî tenê ez nebêjim di di Hesekê de, di şexsê min de, yanî li hemû bajara dema gi em bêjin dewletê êrîşî me kir, dema gi me xwest em em çawa parastina xwe bikin, Di wê demê de me digot hêza me bi sedan e. Yanî ji ber vê yekê piştî ez bêjim çar sala me cihê xwe di nav kar û xebatê komîn û mecalisa girt em bêjin ji vir heya alanê merge de heya hidûdê dêrê evana me me mecalis û me komîn ava dikirin. Dema ku me komîn ava dikirin hevqêsî em bêjin em çiqas sazî bi hev re derdiketin em bêjin Kongra Star bû, Tevdemê bû, Ciwan bûn, aborî bûn, parastin bû, evana giş hatin avakirin. Dema ku aliyê em bêjin Şedadê, Hol ev alanana hatin rizgarkirin heta em bêjin aliyê Baxosê wan jî yanî berî Baxosê evana me. Di wê demê de me komînê wan ava dikirin, wek em bêjin rêxistinek di vir de hat avakirin, çawa heme ihtiyacatê me ji me re tê di riya belediyê re, di riya aborî re, ew ew ciyana jî şedadê rizgar bûyî, gerek ew kesana jî yanî mafê wan em bêjin di aliyê xedemî de hebe. Di gerek çawa mafê wan hebe komîn bên avakirin. Di riya komîna re rêxistina xwe ava bikin. Ji ber vê yekê me berê xwe da wir em bêjin ji Hesekê heya Şedadê heya Holê avaya me xebatê xwe ava kir. Tiştek tenê bala min dikişînî yanî em bêjin ji 2014 de yanî ew tiştaya ma di bala min de 2015 de dema gur hat rizgarkirin yanî dema ku me behsa serok dikir û serok li azadiya jinê xwedî derket û serok li dîroka jinê û li mafê jinê xwedî derketî û îro jin rabûyî û jin çawa kari biaxiv û jin çawa civîna bi rê bik û jin çawa komîna ava bik û çawa li jinê xwedî derkeve kongra star hatî avakirin di nîqaşê me di wê komînê de ev bû. Jinek bi emrê 72 sala rabû suretê serok jî me bi xwe re dibir. Rabû li ber nigê serok sekinî got esîr qurbanek. Got ez qurbana nigê te me yanî em bêjin berî berî êrîşê DAIŞ bi ser me dibê berî êrîşê DAIŞ di wê demê de jî em di nava adet û teqalîda difetisî bûn. Heger îro tu li mafê me li azadiya me xwedî derketî ez ê xwe bikim qurbana nigê te. Ez ê xwe bikim qurbana axa bin nigê te. Yanî heta belkî di wê demê de jî em bi wê jinê re giriyan. Yanî jinek wilo bi emrê xwe mezin û tişt di emrê wê de nemayî û jinek wiha bêje. Yanî karê me ma berdewam çar sala min cihê xwe di nava tev demê digirt. Di pişt re ez hatim xwestin ji Kongra Star re. Ez 2015 ez derbasî Kongra Star bûm. Di wê demê de Kongra Star tenê bajar bûn komînê xwe ava dikirin. Me cihê xwe di komînê digirt, komîna Xerbê me cihê xwe girt. Me rêxistina xwe dîst di nava civakê de, civîn, semîner, ji bo hevalê şehîdê li çiya, çawa tevlêbûna çiya, Yanî giringiya em bêjin vê şoreşê, şoreşê dest pê kirî wê bibe şoreşa jinê, ji ber jinê ji her alî di xwedayî berbar em bêjin êrîşê gul ser Şedadê bû, êrîşê li ser Holê bû, hemî êrîşê li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî, me behsa Cebhet Nesra dikir, me behsa Daiş, me behsa Cêşil Hur dikir, vê dawiyê bû Daiş, me behsa Daiş dikir, Daiş çawa ew jî em bêjin bi cilekî nih, bi rengekî nih, tenê nefsa me jî lê ama tenê cilê xwe guhertîne. Yanî di nava civakê civak çawa li axa xwe xwedî dike derkeve, şeref û namûsa xwe xwedî derkeve, çi malbatêk em derbas binê di riya ziyareta de, heger em li axa xwe xwedî dernekevin wê kî li axa me xwedî derkeve, belkî di wê demê de tehalif duwelî belkî êrîşê ku li ser xerîta bû demek derbasî aliyê xerîta Til Temir bû, malbat Nacmar digot ewa tehalif duwelî derbas bû. Di wê demê axaftina yekê ku me ji wan re digot tehalif duwelî em bêjin Emêrka ge, Rûsya be, çi dewletêk îro derbasî vir bûne ti carî li me xwedî dernakevin. Evana tenê ji bo berjewendiyê xwe hatine. Ti carî vana ji xwe re asas negirin. Ê ku hûn ê ji xwe re asas bikin hûn civak in. Rêxistina me yê çawa em rêxistina xwe karibin ava bikin, çawa em hevgirtina xwe çêkin. Di nava civakê de me ev tiştaya yanî da xuyakirin gerek civak bi xwe li xwe xwedî derkeve. Civak bi xwe zarê xwe bide vê şoreşê. Civak bi xwe zarê xwe bide YPK, YPJ, Asayîş, Çi rêxistinê me nî li vir a hatî avakirin, civak bi xwe li vî rêxistinê him em bêjin eskerî him em bêjin aliyê medenî civak lê xwedî derkeve. Yanî kar û xebatê me di nava civakê de wek rêxistina jin wek Kongra Star ev dihat meşandin. Ji ber vê yekê belkî ez bêjim îro hemî civaka Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet em bêjin kantona Hesekê, bajarê Hesekê yanî li ser bingehekê hat avakirin. Bingeha gi çawa parastina Nirxê şoreşa xwe bike, parastina mafê serokê xwe bike, çawa li azadiya serokê xwe xwedî derkeve, li azadiya gelê xwe û li nirxê şehîdê xwe xwedî derkeve. Yanî kar û xebatê me ez bêjim ji 2015 de ez di sala li komîngehê mam. Di pişt re hilbijandinê me hatin çêkirin. Di wê demê de hilbijandinê ez bêjim belkî pêncemîn bû. Hat çêkirin, konferansê menî pêncemîn bû. Di wir de ez hatim hilbijandin, ez hatim bajarê Hesekê. Di bajar de jî çar sala, pênc sala jî min cihê xwe girt. Di wir de jî kar û xebat dihat mejandin, ez bêjim ser asta bajarê Hesekê heşt beldatê xwe hebûn. Yanî di nava van heşt beldata de çawa kar, çawa xebat dihat meşandin, çawa me karîbû ala yanî aliyê beldata me çawa bi rêxistin bikirana, çawa me jin derbasî nava rêxistinê bikirana, çawa gelê wê de gelê ke bêjin Di nav adat û teqalîd û zihniyê de hatibûn fetisandin, ew kesana çawa wê zihniyê ji bîr bikin? Yanî belde ji vir em bêjin heta aliyê Midfa, heyeta Mexrûm, evana giş heşt belde girêdayî bajarê Hesekê bûn. Ji 2015 de ez derbasî Kongra Star bûm heya îro va 2023 yê. Bi rastî jî yanî xebatê Kongra Star xebatekî pir giring e. Yanî ez bêjim ji aliyê aborî de. Ji aliyê rêxistinî de, ji aliyê civakî de, ji aliyê perwerdê de, ji aliyê parastinê de, ji aliyê em bêjin tenduristî de, ji her alî de, aliyê qada civakî de, ji aliyê munezema sara de, ji aliyê ol û bawerî de, yanî ji her alî de Kongra Star wek rêxistina jin, yanî piştî Yekîtiya Star hat Kongra Star, di wê demê de yanî yanî ji her alî de kar û xebat tê meşandin. Yanî îro em bêjin Kongra Star ji 2015 de rêxistinek bû, Yekîtiya Star bû, bû Kongra Star, Kongra Star çawa meclisa xwe ava kir, Meclisa wê jî bi em bêjin ser asta kantonê 11 komîtê xwe hene. Hem em bêjin komîta arşîfê, hem bêjin komîta edaletê, hem em bêjin parastin, perwerde, qada civakî yanî 11 komîtê xwe hene. Ev komîtana jî her yek kar û xebatê xwe dimeşînin li ser asta kantonê, ew jî komîtê wan li ser asta vê li ser asta kantonê hene, ew jî di nava kar û xebatê her yek rêxistina xwe ava dike. Çi guhertin te li çêkir Kongra Star? Yanî heger ez behs bikim ji destpêka şoreşê di guhertina di şexsê me wek Rîma de hat çêkirin, guhertinek belkî ez bêjim ji erd heya ezman. Belkî ez jinek ez min di nava dewletê de jî kar dikir. Yanî min ez di Îtîhad Nîsaî a dewletê di heft sala min cihê xwe girt. Lê ama yanî ez bêjim ji 2000 ji 2000 de heya 2007 Me xebatê em bêjin dewletê dikir di cihê Tîhad Nîsaî de. Yanî dema te digot Tîhad Nîsaî dema ez jî hatim hilbijandin wek pêkhatiyek Kurd, pêkhatiyek em bêjin Ereb, pêkhatiyek Mesîhî. Di wê demê 2020 ez hatim hilbijandin ez derbasî Tîhad Nîsaî a dewletê bûm. Yanî çawa yanî em bêjin Em jî li ser fikreke Apûçî rabûbûn. Yanî fikreke Apûçî lê ema li vê dekê wek neketibû meriyetê de lê ema kar û xebat hebû. Hebû tişkî veşirtî bû. 2020 ez hatim hilbijandin ji aliyê dewletê de ez ketim Îtîhad Nîsa a wir de ez jî çûm di fikra min de li wê dekê yekîtiya jina heye, parastina mafê jina dike, li jina xwedî derdikevin. Ema dema ez derbas bûm digotin tenê hûn ê dewrata jinar vekin. Taybet jinê ereb, jinê kurd jî negirin. Dema me digot çima jinê kurd û mesîh em negirin, digot wana berê tişta zanin. Tenê jinê ereb rêxistin bikin. Ji aliyê em bêjin kuafêrtiyê por de bû, ji aliyê em bêjin derziya derziya ji aliyê xeyatiyê de. Necah el Etar hebû, belkî tê bîra hevala. Di wê demê de Necah el Etar hat cem me, min jê re got, min got em derbasî nava gunda bibin, Bajarê Hesekê mezin e, hevqêse gund girêdayî wê ne. Yanî em jinê xurt bikin, em destek bidin jinê. Teedud di zewcat heye, zewac qasir heye, jin di nava şkenciyê de ye. Got tiştê girêdayî siyasetê û nêzîk nabin. Di wê demê de min jê re got, min got lê em avaya ne girêdayî siyasetê ye. Avaya wek jin em piştgirtiya jinê bikin, em jinê xurt bikin. Ne tenê ez jinê xurt bikim ji aliyek bielime xeyatiyê ya tenduristiyê ya ez bêjim kowafêrtiyê. Avaya jinê xurt nakim. Got zihniya jinê. Tiştê ji we tê xwestin zihniya jinê wilo pêş nakeve. Ti carî zihniya jinê xurt nakin. Got heger hûn ê tişkî wa bikin raport heqê we diradibe. Heta ev tişta jî ji me re gotin. Ê ez salekê di sala min dixwest çiqasî ez xwe bigihînim jina gelek raport di heqê min dirabûn ji aliyê em bêjin dewletê de got dest destê jina digire jina ku dizewice zilamê ku dizewice ser jina xwe Xwe digînê yê dibê çilo tu qebûl dike, çima çima hûn dernakevin, hûn dengê xwe nakin, çima hûn ji alî eşaira de hûn derbas nakin, berev tişt bê sekinandin. Yanî di vî alî de pir rexnê min bû bi rastî. Ema ne yanî wan min fesil kir, ez bi xwe ji wir derketim. Ji ber ku heft sal ez di wir dimam, ti mafê jinê tune bû ez derbasî wir bim ser asasê ez mafekî jinê ava bikim ema maf tune bû. Dema em bêjin rêxistina me li vir hat avakirin, Rêxistina jin hat avakirin, yanî ferq ji erd heya ezman. Guhertina ku di hundirê min şexsê min çêbû, ferqiya ku di orta dewletê de û di orta rêxistina me de me dî. Rêxistina azadiyê, rêxistina piştgirtiyê, rêxistina wekheviyê. Yanî di di hundirê Kongra Star de wek jin em yanî belkî jinik li kêleka min baya biêşiya, yek zilam yanî zilamê ser wê bizewiciya, piçûk bizewiciya. Belkî lê xwedî jî derneketa min got eşê em jê tune yî. Lê ama fikr û felsefa azadiyê û fikr û felsefa Rêber Apo ana em dibînin çiqas em li jinê xwedî derketinê, çiqam jinê em jinê hişyar dikin, çiqam xwe digihînin jinê, jinek li ku bi gerek em bigihînê yê. Jinek li jinek li Cinûbê Efrîqya îro her kes em behsa jinê Efxan dikin, jinê Şingalî dikin, jinê Ewropî dikin, gerek ew zihniya wan bê guhertin. Yanî wek jin Yanî ji erd heya ezman wek şexsê me guhertin di hundirê min diçêbû. Him ji aliyê siyasî de, him ji aliyê aborî de, him ji aliyê civakî de, him ji aliyê siyasî de, him ji aliyê eskerî de, ji her alî de ji ber gi me em bêjin ji destpêkê de heya niha ev kesê gi ciyê xwe di nava van rêxistina digirtinê me wan derbas kir. Dema me wan derbas kir me nas dikir bê herêk wê mijarê yê çi bû wê kar û xebatê wê çi be. Yanî di hundirê me de azadiyek hat avakirin. Di hundirê me de rêxistinek hat avakirin. Di demarê me de em bêjin yanî wek kaniya azadiyê û li hevdû vedigere. Tê meşandin. Yanî tiştê ku îro bi şexsê mir hatî çêkirin, ez îro derkevim wek jin ser ragihandinê ev 11 12 salê şoreşê ez biaxivim û ez behsa şoreşa Rojava bikim û ez behsa pêngava 15 tebaxê bikim ya ez behsa şehîda bikim ya ez behsa 19 tîlmehê bikim yanî eva giringiyek pir mezin ji me re. Yanî tê wê wateyê Gi jin çawa bi xwe, bi fikr û felsefa rêberê xwe, bi keda şehîdê xwe giyayî çi astê? Jin karî îro li ben li hemberî hemberî em bêjin sîstema DAIŞ'î qirêjî gi îro êrîşî me kir rajê sîlah û hemberî wê bisekin. Jin karibê çawa li ser haciza bisekine? Jin çawa karibê di siyasetê di nîqaş bike? Jin çawa kari di civakê? Jin çawa civîna bimeşîne? Sîstema bimeşîne? Yanî îro gi tiştê gi di hundirê min de hatî guhertin di nava vê şoreşê de Ez bêjim belkî belkî em di ne berî şoreşê baya yanî ev tişta bi mar çênedibû. Em ê dîstî jî belkî em derdiketin em çûn dihatin lê ema ji aliyê zihnî de em girtî bûn. Em hatin fetisandin. Tenê belkî bi cil û bergê xwe em derketane lê ema zimanê me tune bû. Yanî belkî em em diaxivîn lê ema ji aliyê siyasî de ji aliyê civakî de ji aliyê eskerî de me nikarîbû. Lê ema îro ez diştexilim ez parastina nirxê şehîdê xwe dikim, parastina welatê xwe dikim. Parastina fikr û felsefa rêberê xwe dikim. Ez parastina van jinê ez bêjim di nava şoreşê di cihê xwe girtine. Jinê îro di nava şkenciyê de ne, jinê di nava zehmetiyê de ne. Çilo ez karibim li wan xwedî derkevim. Yanî jî her alî de ez îro karibim piştgirtiya her kesî bikim. Ji her qada de ez piştgirtiya wan bikim. Ji ber ku îro ez jinek azad im. Ez jinek xwedî fikr û felsefe me. Ez jinek xwedî îrade me. Ez jinek xwedî sekin im. Yanî eva giş di hundirê min de hatiye avakirin. Yanî avaya jî tiştê ku di hundirê min de hatiye avakirin, yanî di hundirê hezarê jina de hatiye avakirin. Û belkî bi hezarê jina jî îro li benda me ne ku em xwe bigihînin wan û em di hundirê wan de ava bikin û dîsê jî em dibêjin wek tevgera jin yanî berxwedana me berdewam e, asta tekoşînê berdewam e. Yanî em ji vê astê venagerin heta şoreşa Rojava rast şoreşa jinê ye. Lê em an bikin şoreşa hemî jinê cîhanê, ne tenê em bêjin şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî, hemî şoreşa gi hemî jinê cîhanê xwe di nav de bigirin.